Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ev rê bi navê Riya Mirinê li Sûriyê tê nasîn. Di encama bûyereke trafîkê de careke din canê bi dehan welatiyan bûn qurbanî. Du bas li hev ketin, yek ji wan ya Wezareta Navxwe ya Sûriyê bû û ya duyem sivîl bûn. Li gorî amarên destpêkê 35 kes mirin û zêdetirî sih kesên dî birîndar bûn. في ناس فاقدة الوعي يا اخي طيب اعطينا اسمه اعطينا شغله مثلا نعرف انه هو موجود ولا لا يعني بس. Ferhan du kes ji malbata wî winda ne û nizanê ne sax in ne mirî ne. اول شيء على تدمر تمام. Li destpêkê ji me re gotin ew şandine Tedmûrê û paşan jî gotin ew şandine Humisê. Em li berdem nexweşxaneya Humisê ne jî lê ne li vê dirê ne jî. كمان مو. Ev jî yek ji nexweşxaneyan e ku 17 birîndaran derman dike. Endamê Wezareta Navxwe Elî ji bûyerê rizgar bû lê malbata wî çarenûsa wî nizane. والله بتذكر بس لما طلعنا من هونيك من دير Em di otobusê de bûn. Em ji Dêrezorê ber bi Şamê ve bi rê ketin. Ji nişka ve her du otobusan li hev dan. Tenê ev tiştê bîra min û tiştekî din ne. ما بشي. Şahid halên bûyerê ji dîmenên term û şewatê matmayî mane. يعني شفنا الجثث Me li ser rê çend term dîtin ku bi temamî hatibûn têkbirin, nîv term hebû. Yekî mil û piyên xwe ji dest dabûn û termekî din jî lingên xwe ji dest dabûn. Her wisa min termekî din ê bi temamî şewitî jî dît. Bi rastî min dîmenên pir xemgîn û bi êş والله dîtin. العظيم اتحزن. يا رب سلامة الله. Tîmên tenduristiyê jî li hemû nexweşxaneyan ji bo dermankirina birîndaran ketine amadebaşiyê. الحمد لله الوضع مستقر. Spas ji bo Xwedê rewş aram e. Me 17 kes wergirtin jin û zarok û genc di nav de bûn. Spas ji bo Xwedê. Rewşa tenduristiyê her 17 kesan jî ku bo nexweşxane İbn Welîd hatibûn veguhestin cîgir e. Destê sê ji wan şikestiye. Milê yekî ji wan şikestiye û ew ê îşev li jêr çavdêriya pizîşkî bimînin û hemû çareserî ji wan re bêkirin û pizîşkê pispor dê berdewam çavdêriya wan bikin. Piştî 24 saetan ew ê hemû ji nexweşxaneyê derkevin. غدا إلى أهاليهم. Hikûmeta Sûriyê ala reş hilda û du roj weke şîn ragihand û hemû çalakiyên pîrozbahî û kêfxweşiyê rawestand. Heta weke niha ev malbat li kes û karên xwe digerin ku çarenivîsa wan nexuyaye piştî wê bûyera ku çêbûyî li ser wê riya mirinê li gorî ku ew dibêjin ew rê rêke gelekî xirab e û bêserûber e gelek bûyerên trafîkê li wir çêdibin. Malbat jî daxwaz dikin ku çareyek werê dîtin ji war yare da ku dawî li va bûyerê trafîkê wernekirin ji parêzgeha Humsê. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw.